Belê temaşevan hêja her li ser mijara hilbijartinên Perlemantoya Sûriyê me aniha biçin Hesekê bi awayekî zindî nûçegihanê me Dara Ebdo li gel me ye. Belê birêz Dara dem baş. Dem baş. Hilbijartin li Hesekê çawa birêve çûn? Bi rastî ji vê sibeha îro de hilbijartin li bajarê Hesekê dest pê kiriye. Alîgerên rejîmê alîgerên rejîmê wek gotiye wek aheng jî çêkirin li saha a reîs li orta bajar. Em dikarin bêjin li sê ciya orta bajar de cê sinduqê ê întixabata ê hilbijartinê hebûn. Tenê li orta bajar de tenê hebûn. Belê. Ema di taxên di de tune bûn. Temam. Eva Belê. em dikarin bêjin. Belê, Kurd di wan hilbijartinan de, dara Kurd di wan hilbijartinan de beşdar bûn, rêjeya wan çend bû? Temam. Orta bajar li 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 niqaba a Meelma hebû, li li Xurfa Tîcara senduq danîbûn, Li cihê reqabe maliyê û li medresakê jî danîbûn dibistanekê yanî li çar ciya tenê li orta bajar ew jî li orta bajar bûn. Ji hêlek din de em karin bêjin yanî parastinek ewlehî mezin li ser van vê hilbijartinê hebû veya hebû. Lê tişta a herî giring em karin bêjin di vê hilbijartinê de ino kesê ê Ku navê wan hatî wê derkevin, do doh de derketine, deh heb jê ji ji hêla ji hêla Partiya Be'th in. Dara pirsa min ew bû, Kurd çûn ser sanduqê dengdanê, dengê xwe dan, rêjeya Kurda û beşdarîbûna wan di van hilbijartinan de çend bû? Ku yanî pirsa te ser Kurda? Belê, ser Kurda. Welatiyên Kurd, hemwelatiyên Kurd di van dengdana de beşdar bûn, dengê xwe dan. Temam, temam, temam. Yanî li gor navê ku gihan destê me, sê navê Kurdî tê de hebûn û bi rastî Riyad Elî Tawûs hebû, navekî din jî hebû Kurdî hebûn, sê di navê din jî Kurdî hebûn ez xweşik wan nas nakim bes Mihemed Melûl Hisên El Hisên ew jî Kurd e û navekî din jî Kurd hebû ez karim bêjim sê hebê ê Kurd beşdar bûn bi eslê xwe bi kesê xwe Kurd in beşdar bûn van hilbijartina û her wiha wê derkevin jî ev hersiyana. Belê dara nerîna welatiyan helwesta wan li ser van hilbijartinan çi bû? Bi rastî yanî miletê Kurd bi geştî beşdarî van hilbijartinan nebûne yanî wek milet dengê xwe bidin kesî nedan û wek rojek normal derbas bû yanî kesî bax bi van hilbijartina nekir. Rast e rejîmê wilo kêfxweşiyek ji xwe re çêkir di orta bajar de tenê bes wekî din miletê Kurd yanî kesek beşdar nebû. Ji bilî ev sê nav hene di xwe Hilbijartinê di van vê hilbijartinê de evana berê alîgerê rejîmê ne û wek gotî karmendê rejîmê ne. Belê Dara Ebdo nûçeghanê me ji Hesekê tu li gel me bû gelekî spas.